یک ji vîdyoyên ku ev heya me ket nav sosyal medya Kurdî bawayekî zêde tên şopandiniyê zarokekî 8 salî ev navê Nîşan Dogan. Nîşan Dogan xelkê Rojavayê Kurdistanê û vîdyo û sketçên xwe bi awayê rexne û komîdî dirost dike û li YouTubeê jî belav dike. Nîşan di van vîdyoyên xwe bi çend rolên cuda radibe û bawayekî rexne behsa rewşa niha ya Kurdistan û cîhanê dike ku ya herî dawî behsa vayrosê koronayê jî dike. Nîşan Dogan xelkê bajarê Tirbeskiya Rojavayê Kurdistanê û li Almanya jî dayîk bûye û kurêderînerê Kurd dey Semdogan e. Bavên kanî kes nema û ne zawcî heta bavên were xwem nake. باش ناوی من نشانه اساس تعلیمه از Rojavayê Kurdistanê me Tirbeskiye ez Almanya me û ev demek ez vîdyoya çê dikim ez ketim di klîpa de carekî ya Umît Silêman û ya dua amî min dilo Dogan ya serî reke binêre li vê jinê min çînarî û li الواجمايزي نقطة والنتيجة بن كيفان قال كده كردستاني بستو چار إيرو بيواني مايا